Hesen xêr hatî pîroz be pîroz dikim kêfa min gelekî hat te hêvî dikim hemû ciwanên Kurd ku li vê derê dimînin te wek nimûne bibin. Hesen te rojê çend saetan dixwest dixwend te çawa dikaribû 97.7 bi dest xwe ve bînî li wê kampê? Saxbê Seyda şev baş. Min rojê destpêkê de min heşt saeta heta deh saeta min dixwend lê ev fetra dawî min 15 saeta heta 16 saeta min dixwend. Ez û hevalê xwe li gel hevdu me dixwend û elhemdulillah bi tewfîqa Xwedê Teala me muedel îna. Bravo. Te Bi kompîter û bi lîstikên weke PUBG û çi zanim Xbox û Xbox û PlayStation û dilîst tiştî wisa? Na seyda tiştê wisa min îstemal nedikirin bes me înternet îstemal dikir bes ji ber xwendinê. Baş e te zemanê xwe yê din ji xeynî xwendinê çawa derbas dikir? Belê Seyda. Zemanê li derveyî xwendinê te bi çi derbas dikir dema xwe? Dema min ez gel hevalê xwe bûnem derkeftin ji xwe re. Û wextê dî jî wextê em li pevre bûn me pevre dixwend yanî ez û hevalê xwe salê kamil em pevre bûn. Di xwendinê de zehmetiyên zêde li pêşiya te çi bûn? Zehmetî ew wed'ê me ewilkî nexweş bû. Çi nexweş bû Destpêkê de wextê me hatî vê derê destpêkê de min gelekî zehmetî dîtin heta ez ketime cewê xwendinê de ez ji Rojava hatim li vê derê Destpêkê de ez hatim li vê derê ez şixulîm ewilkî. Êdî ehlê min gote min got bixwêne. Destpêkê de gelekî zehmet bû heta ez ketime cihê xwendinê de û elhemdulillah piştre gelekî baş bû. Tu çi nesîhetê li xortên weke xwe dikî ji bo ku ew jî bikaribin weke te ewqas elematên bilind bînin? Divê çi bikin? Ez dibêjim her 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 qutabîkî yê Rojavayê Kurdistanê wan yê li vê derê bê jî û tiştek zehmet nîne înşallah yanî mo israrê bikê mo dikê hemû tiştî. Divê sebir cem ho Te dikaribû 100% bînî Hesen te neanî yan jî te ew elemat li ser çi wenda kirin ew sê çar elemat? Sê elemat yanî. Ne elemat û tiştek. Ew elametê yanî sed hinekî zehmet Zehmet bû belê sê elamet min çûn. Luxeta îngilîzî hinekî li ber min zehmet bû. A elametê min li wê derê çûn. Ew luxeta îngilîzî hinekî li ber me zehmet bû. Siyê dî sanahî bûn rastî li ber min. Çikû me gelekî xwend. Baş e. De ka pirsa dawê ji te bike. Wê tu bibê çi? Dixwazî çi bixwînî li zanko, li unîversîtê? Belê sin. Tê çi bixwînî? Ez dixwa Ez dixwazim bibime diktor li vê derê. Diktorê çi? A? Belê ez dixwazim. Yan îxtîsas bikî? Ez dixwazim bibime diktor tiba şerî li vê derê bixwînim. Îxtîsas bikî yan jî tiba? Rojekî ez vek Belê îxtîsas belê tiba em ez dixwazim bixwînim. Baş e bravo ji te re Hesen hêvî dikim bibî tixtor eger te 97.7 anîne Bi rehetî tê bibê diktor û hemû ciwan jî te wek nimûne weke salekê ji xwe re bînin. Gelekî spas, bravo ji te re. Bravo ji malbata te re ku rê li pêşiya te vekirin ku tu bibî diktor. Diktor Hesen edî bêjim. Gelekî spas Hesen Abdulazîz ji stûdyoya me yê Duhokê mîvanê bû. Zor spas.